Projeyê cotsayîtkirina rêka Êtîd Baedrê ye li parêzgeha Duhokê ku bi dirêjahiya 27 kîlometran dihête duristkirin. 11 overpass û underpass jî di nav de ne. Nêzîkî du salan e ka li ser projeyê dihête kirin û heta nûke bi dûmahîk nehatiye. Welatî jî dibêjin ji ber vê rêkê zererek û ziyaneka mezin gihiştiye torompêlên me. Hema zivistanê em neşên bên û biçîn. Hema bes min telwêrê ev sêv werzê dî û heta em gehîne ser mezre'ê an ser bîstanî rastî em sara me edimîtin. Yanî hema çawa digehîne do kî lazim in yekser beyn sara xwe paqij keyn beyne sinaê. Bes pa misteqbelen belkî baştir bîtin. Belkî rêka me xweştir bêtin. Xwedê ekîd ziyan e ji ber berê wala sîngê wê filan wê toz toz e yanî wek be zehmet vê dikevî de ekîd. Dê heke ya te tu sê heyva serg bê çilam çi sîngê vekey. He. Yanî heta nûke trompêla te mesela çend zerer û ziyan geştiye? Xwedê her neqa te vekey bi kêmasî bi kêmasî yanî sed hezara dê li sîngê wê de. Karê tê de hatiye kirin. Parêzgarê Duhokê jî behs li projeyê diket ku heta nûke 80 sedê projeyê karkirin tê de hatiye kirin bo wê çendê ku demekê nêzîk de bikevîte xizmeta welatiyan de. Xwedê ev proje karê tê de hatiye kirin. Bes wekû dem heta nûke 66 sedê wextê wayê derbas bûy. Piştî hingê ev proje bo em bêjinê projeyekê nû ye yanî projeyekê dîtir e. Komeka ew kêşê ku keftine ser vê rêkê hatine çareserkirin. Berê de tenê çar overpass û underpass tê de bûn nûkeyê bûne 11 overpass û underpass. Karkirin di projeyê de li heyva heşta sala 2024ê dest pê kiriye ku heta nûke kar tê de berdewam e da ku berê demê xwe destnîşan kirî ku sê sal im du mahîk bihêt. Sîdat Hebîb, Nûçe TV, Duhok.